Roj baş, navê min Zernîşan, mamoste Gulnara rojbûna we pîroz be. Roj baş, navê min Diana, rojbûna we pîroz be mamoste Gulnara. Я очень рада, что нашла курсы курдского языка. Gelek spas mamoste Gulnara. Xatirê we. Roj baş, ma name nevim Almaş, mamoste Gulnara rojbana pîroz be. Ez te hez dikim. Гульнара, дорогая, я ваша ученица, проживаю в Турции. Я поздравляю вас с днем рождения. И вот ваша книжка, которую я приобрела из Казахстана. Сейчас я живу в Стамбуле. Дорогие мои, я вас люблю. Ez te pir hez dikim. Roj baş, navê min Zara. Mamosta Gulnara, rojbûna we pîroz be. Selametiya we dixwazin, gelek spas. Me re dersek Kurdî didî. Roj baş, navê min Cemîle. Mamosta Gulnara, rojbûna we pîroz be. Roj baş mamosta Gulnar rojbûnê te pîroz be. Roj baş mamosta Gulnar, navê min Fatme, rojbûna te pîroz be. Navê min Aynur. Roj baş, navê min Lamiya. Mamosta Gulnara, rojbûna we pîroz be. Roj baş, navê min Milana. Mamoste Gulnara, rojbûna we pîroz be. Roj baş, navê min Darîna. Mamosta Gulnara, rojbûna we pîroz be. Roj baş, navê min Diyar. Mamosta Gulnara, rojbûna we pîroz be. Mamosta Гульнара, с днем рождения! Спасибо, с днем рождения, спасибо за вашу книгу, за ваш труд, что вы делаете. Желаем всего хорошего. Roj baş mamoste Gulnara, navê min Îbrahîm, rojbûna we pîroz be. Roj baş, navê min Fatima. Navê min Yasmîna. Rojbûna we pîroz be mamoste Gulnara. Гульнара, все отношения тебя постояют, навсегда тебя буду любить. И потом, когда ты меня будешь любить, я тебе сердце подарю. Rojbûna te bimbarek pîroz dikim Gulnara xwişka min. Roj baş, navê min Halim e. Ez dixwazim rojbûna mamosteya we pîroz bikim. Mamoste Gulnara, rojbûna we pîroz be. Sevgili öğretmenim Gulnara Ahmedova, doğum gününüz kutlu olsun, mutlu olsun, iyi ki varsınız. Mamoste Gulnara, you must know you are the best teacher of Kurdish language. Happy birthday. I wish you happiness and be successful in your project. Хочется поздравить очень хорошего, прекрасного человека, преподавателя курдского языка Zimanê Kurdî Gulnaru Ahmedovу. Rojbûna we pîroz be. Mamoste Гульнара, спасибо вам за ваш вклад, за ваш труд. В особенности то, что вы нашу Ханым Абла обучаете нашим очень красивым языком Zimanê Kurdî. Rojbûna we pîroz be. Поздравляем, желаем всех благ, всех земных, всего самого наилучшего и женского счастья. Roj baş, navê min Melek. Mamoste Gulnara, rojbûna we pîroz be. Roj baş, navê min Bilal. Mamoste Gulnara, rojbûna te pîroz be. Mamosta Gulnara, rojbûna we pîroz be. Riya we vekirî be, roja we pak be. Дорогая сестрица, с днем рождения тебя. Желаю тебе самого наилучшего. Счастья, здоровья, успехов. Верь в себя, и у тебя все получится. Mamoste Gulnara, rojbûna te pîroz e, xelkê alemê xebata te pêş de bibe, emrê dirêj bide te, bextewar bî, hevalê te gişt te re xêr bin. Дорогая моя, от всей души поздравляю тебя с днем рождения. Мы с тобой уже 30 лет как дружим, никогда не обижались на друга, старались друг друга поддерживать всегда, понимать друг друга, где-то шутили, где-то ты меня ругала. Как говорится, не матерись там. слова. Ну что, подруга, с днем рождения! Пусть все, пусть все сбываются твои мечты. На все хватает вдохновения и будет счастье там, где ты. Желаю только благ, достатка, здоровья крепкого. Пусть будет жизнь, как сахар сладкой, и пусть везет всегда в судьбе. Ewar baş, navê min Hesan e, mamoste Gulnara Rojbûna we pîroz be. Spas ji bo karê girîng. Ez ji dil dixwazim saxî û serkeftin jê ve. Mamoste Gulnara, dem baş. Silavên germ ji Kurdistana Şirîn, Kurdistana Bakur ji te re dişînim. Rojbûna te pîroz dikim û dilxweşî, kêfxweşî û aramiyê ji te re dixwazim. Her dem tu sax bî û ji bo kedên zimanê kurmancî em te spas dikin û dil û can te dişopînin. Her dem tu hebî, her dem dilê te bi kêfxweşiyê de be, bi aramiyê de be. Spas, rojbûna te pîroz be dubare. Roj baş mamoste Gulnara navê min Narîna. Roj baş mamoste Gulnara navê min Zuxra ye. Rojbûna we pîroz be. Roj baş, navê min Murad Bîn Muslîm. Pir sal in ez mamoste Gulnarê nas dikim, tev me bername çêkir, bername zimanê kurdî, zimanê rûsî. Pir sal in mamoste Gulnara dersa zimanê kurdî dide. Ev riyakê pir dijwar e û çetin e. Mamoste Gulnara, Xwedê emre te dirêj ke, Xwedê serkeftinê pê de her kara te, spas û rêz te re. Mamoste Gulnaro я знаю очень давно, мы вместе работали, вместе снимали сюжеты. Mamoste Гульнара в одиночку занимается продвижением курдского языка. Это большой подвиг. Не каждый мужчина может сделать то, что делает эта хрупкая женщина. Спасибо, mamoste, за ваш труд. Silav û rêz. Ez Selman Smaîl im rojnamevan im ji Rojava me. Gelek silavê min ji mamosta Gulnar re hene. Kurdê me yê Kaxistanê ye, mamosta zimanê Kurdî ye. Ez karê wê pîroz dikim. Bi rastî karekî dîrokî dike di zimanê Kurdî de. Silavê min gelek jê re hene û rûbûna wê jî ez gelekî lê pîroz dikim û silavê min gelek gelek jê re hene. Roj baş. Navê min Nuredîn e. Ez xalkê Zarê me. Mamosta Gulnara, îro rojbûna te ye, rojbûna te bimbarek be, pîroz be, bext bî, bextewar bî. Tu şixulekî mezin dikî, zarê me re dersa Kurdî didî. Em silametiya te dixwazin. Bimîne silamet, sedsalî bî. Gulnara Azadî ku li ser Zana TV bernameyê çêdike, rojbûna wê ye. Wek malbata Zana TV em rojbûna Gulnara Azadî ji dil û can pîroz bikin û di jiyana wê de tenduristîk baş, temenekî dirêj di welatê azad û serbixwe de bidomîne înşallah. Dubare Rojbûna te pîroz be Gulnara Azadî. Mamoste Gulnara Apê Selahattinê Heso. Rojbûna te bimbarek pîroz dikim. Ji Xwedê bona te emrekî dirêj, canê sax, saeta baş dixwazim. Tu nav saxî silametiyê de bî. Bira Xwedê bext bide te. Желаю тебе здоровья, счастья в личной жизни, удачи и успехов в работе. Немного о твоей работе для обучения детей курдскому языку. Араб Шамилов, Канат Кудоев, Хаджи Джинди и другие наши ученые, писатели занимались над созданием курдского языка, курдского алфавита. Потом стали выпускать школьные учебники на курдском языке. Потом вышла газета, радио и книги печатались. Но после развала Советского Союза все прекратилось. В Армении, говорят, есть радио и газета, но в Средней Азии была большая проблема с этим. Последние два года mamosta Гульнара Азади пытается открыть курдские классы. В Ключах такой класс уже действует. Проводят онлайн-уроки. Выпустила букварь на четырех языках. Словарь приготовила. Из-за финансовых трудностей не может издать. Нужна наша помощь. Проблема ассимиляции языка глобальная и остро стоит во всем мире. Особенно это касается малых народов. Но мы большая нация, мы обязаны сохранить свой язык. Нам его передали наши предки, и мы должны передать своим потомкам. В диаспорах, если не принимать меры, можно быстро забыть родной язык. Можно много говорить о важности языка, но нужны реальные действия, конкретная помощь. Очень много сел в Средней Азии и Казахстане, где курды компактно живут. Но чтобы кружки открывать, надо и учителей готовить. Хотя бы азы знали. Мамоста Гульнара Азади может открыть краткосрочный курс для подготовки учителей. И вот хочу завершить словами стихов Джасима Джалиль. Только одно четверостишие прошло. Родной язык, родной язык, ты закалялся пути, дорогами времен, вбирая соки той земли, где твой народ рожден. Mamostayê me Delal Ezîz rojbûna te pîroz be hemîşe selametî sax bî nav me dê tava te pire be hemda te baş be mibarek be pîroz be. Mamosta Gulnara rojbûna pîroz be sed sal emir bike. Xwedê emr te bişke.